Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be guhdarvanên hêja. Dîsa bi xelekek nû ji bernameya ji Şehba em bi we re ne. Bîstî meha çele sala 2018 an de dewleta Turk a dagirker û bi pêlaneke navnetewî bi taybet bi erêkirina Rûsyayê êrîşek bi ser Efrînê de hat. Ev êrîş êrîşeke çawa bû? Sedema vê yekê çi bû? Gelê Efrînê û rêveberiya herêmê têkoşîneke çawa raber kirin? Em ê van pirsan li gel mîvana bernameya xwe nîqaş bikin. Mîvana me Hevseroka Meclîsa Gelan a Demokratîk a Kantona Efrîn û Şehba Muşîra Menle Reşîd tu bi xêr hatî. Heval Muşîra girêdayî girêdayî mijara bernameya me ye îro destpêkê de êrîşeke çawa di ser Efrînê de hat taybetî jî em ber bi nêzîkbûyîna salvegera êrîşa li ser Efrînê de diçin ev êrîş êrîşeke çawa bû? Di sêrî de silav û rêzên me ji bo we û hemû kesên ku gudar dikin vê bernameyê. Belê belkim em dizanin êdî pênc sal in wê temam dibe ev êrişa dewleta Tirkiyeyê gi bi ser herêma Efrînê de. Di şexsa Şehîd Karkir û Avîsta Xabûr de em hemû şehîd û cangoriyên azadiyê û şehîdên berxwedana serdemê bi taybet em bi bîr tînin, bi rêzdarî li beremberî wan jî em bejna xwe ditewînin. Em dizanin ku her ku qampilayekî navnetewî ku li ser vê gelî her ku hebî. Bi taybet jî di şexsa Rêber Apo de ku di salên nodî de ku Rêber Apo her ji me re dinirxînê û dibê ku dijmin her ku dest bi wê qampileyî kiribî. Berdewamiya wê jî ya ku dîlgirtina seroketiyê û berdewamiya wê jî di şexsa Efrînê de me dî ku çawa ku berdewam kirin. Ew êrişa ku bi hovone, bi awayekî hovone ku êrişî Efrînê kirin, encama komployekî navnetewî bî. Bi rastî ku çiqasa ku mirov ku bêje jî belkim her jî em tînin ziman ancax ku mirov kanibe ku jiyan bike, ku kanibe wê binirxîne û ku wê şîrove bike û ku wê jî nas bike. Ji ber ku tiştê ku miletê Efrînê ku rastê hatiye û êrişa dîjwar ku bi ser de hatiye tiştekî ne normal bû. Belkim şerê dewleta li hember dewletê wisa nabe. Ew qisa şerê dinyayê bi tevahî ku bi ser ew bajarokekî ew qisa biçûk de di hundirî Sûriyê de êriş bi ser de hat. Ciya ku tê de felsefaya Rêber Apo dabîn rûnişkandin, ciya ku ew gel xwe bi rêxistin dikir, sîstemekî demokratîk ku ava dikirin, ciya ku bibî ewlehiyekî ji bo hemû gelên Di hundir Sûriyê bi giştî de her kesî ber vê xwe didaye. Dema ku şer li her derê di Sûriyê de dibû, ser erd û bin erdê Sûriyê tiştekî wê nemabû, hat rûxandin bajarin wê, hat wêrankirin. Milet hemû ber vê xwe dida wir, lê me dî çawa ku êriş bi ser wir de hat, êrişekî bi awayekî wehşî û her êrişa wî li ser navçeyê û li ser merkezê li ser her derê roja destpêkê de zatir bîsta kanûnê yekê meha yekê 2018 de ew êriş bi ser wê miletî de hat bi awayekî wehşî bî, dixwast ku tiştekî nêlibê. Êriş bi ser mirovan de dihat, êriş bi ser xwezayiyê de dihat, êriş bi ser her tiştî di hundir Efrînê de dihat, dixwast ku wê îradayê ku heyî jî ku bişkînin. Mirov kanê ku şîroveyê wê bike, ew encama îşte kompleyekî navnetewî ye, ew encama wek dibêjin siyasetekî pir qirêj e, siyasetekî tarî ye, siyaseta encama muxrecatê esîtane ne. Li ser wê esasê ew êriş hatin çêkirin. Encama lihevkirina navbera van dewletna bû ku çawa ku pêlanên xwe û berjewendiyê xwe pêk bînin di hundir Sûriyê de. Belkim ku her mirov ku heger ku şîrove jî bike û ku lîkolîn bike jî her sû dewlet di vegerê hundir dîrokê de jî Her su dewletên ku li hev kirine di hundir Esîtana de jî her su dewlet di dîrokê de her su dijminê hev in e. Heger tu vegerê Rûsya li Qeyseriyê, heger ku tu vegerê dewletê Împeratoriya Pirsa weke dewleta Êranê niha, tu vegerê dewleta Tirkiyê wek Împeratoriya Osmanî ku ku kevin ew zarok û nebiyên Osmaniyan ew her su dijminê hev in e. Lê li hevkirinekî wan li ser çi esasî bî ji bo berjewendiya xwe pêk bînin, ji bo ku sîstema Dîmoqratîk ku li heremê ku hatî avakirin jî dixwestin wê binpêk bikin, bi çi hovotiyê xwe heye êriş kirin. Belkim di rojên destpêkê de ew qisa destkeftên bi dest hêzên me jî ketin, bi dest gel jî ketin li hember berxwedaniya gel ku heyî. Ji ber demekê de pêş de jî dihat dijmin bi awayekî pir şerekî pir dîjwar. Bi şerekî teknîkî, belkim bi adat û bi çekên pir besît jî vê miletî ku berxwe dida. Belkim carna hin gund jî bi dest xwe dibirin jî, lê demên navîn em bêjin di wê şerî de belkim hêzê me pir pêşdaştû carekî din heremên. û gund û navçeyên ku bi dest xwe ve hene carkî din jî vegerandin. Lê ev jî acizbîna hêzên navnetewî nîşana wê jî me dît. Ew êşt ku acizbîna wan çêbibe çawa ku li hember çek û rextên û teknîkê ew qasa pêşketî weke bi taybet dema em dibin her sû dewlet lê di heman demê de jî bêdengiyê navnetewî destê NATO jî tê de bî bi çekê Elmanyayê jî ew şer dihat kirin bi çekê NATO jî dihat pêşxistin ew dibêjin îşte em ew qasa dewletên bihêz ne ew qasa teknîkê me heye lê li hember îrada vê miletî teknîka wan bi bin ket ji ber wê jî bi hemû hovotiyê xwe bi dîcwarî Êriş kirin, xwestin ku Efrînê bi binxînin, rastî komkujiyekî ji wê miletî jî bînin. Li ser wê esasê ev şera ku di hundir Efrînê de ku bi pêş ket û berdewamiya wê jî heya vê kêliyê jî êştin ku milet bi tehcîrekî qesrî bi bin dûra bin dara zorê de ku ew milet bervê xwe bide koçberiyê heyanî ku milet derbasî heremên Şehbeyê bû Li ser vê axê jî bi cih bû ji bo ku berxwedaniya xwe berdewam bike. Belê heval Muşîre em dixwazin hîn zêdetir yanî we we bi xwe da xuyakirin çiqasî êrîşekî giran bû yanî çima bi taybetî Efrîn yanî bajarê Efrînê hat hedefgirtin di wê di vê şerî de ye? Belê belkî me di nav axaftina xwe de jî got ji ber ku ciyekî ku tê de sîstema demokratîk hatibî avakirin felsefaya Rêber Apo bibî felsefa jiyana vê miletî Belkim di wir de milet îdî xwe bi rêxistin kiribî, hêdî hêdî îrada jin bi pêş ketibî. Jinê îdî rolekî pêşengtî di hundir Efrînê de dilîst. Bi taybet jî yanê di hemû qadan de jî em bêjin bi taybet jî di şera Efrînê de jî ew nîşana wê me dî jin li her derê jî hebî kanî temsîla xwe bikira, kanî axa xwe, kanî nirxa xwe, kanî her tiştê xwe jî biparasta. Di milikî din de jî Efrîn weke cihekî îstratejîk e ji bo proja wan, ji bo pêlana wan. Yanê mirov kanê pir milan de jî wê binirxîne. Yek jê ev lidarxistina sîstema demokratîk, rêxistina vê gelî, bingehekî hatibî rûnişkandin, cihekî ewle bî ji bo hemû hemwelatiyên di hundir Sûriyê de her kesî bervê xwe dida hundir Efrînê, her kes tê de bi cih dibiya, her kes pêşwazî jî dikirin. Bi rastî jî di mîlî ewlehiyê de belkim carna dibên we wekîl dixwastin we filan dikirin. Ji bo parastina kesê tê jî em nas bikin kî ye jî. Di milekî din de ji bo ewlahiya Efrînê jî parastina wê jî bi rastî jî pir sîstemekî baş bi pêş ketibî jî. Belkim aboriya ku di hundir Efrînê de di hemû milan de mirov binirxîne belkim dem jî têrê neke. Lê ema di milî aborî de jî em bêjin ji ber siyaseta dijmin Di hemû alî de her siyaseta xwe li ser mila her siyasetekî qem'î, siyasetekî şofînî dimeşînê dixwaze ku her gel bi binxînê, her gel bipelçiqînê, her gel bêîrade bike. Bajara Zeytûnê, bajara aştiyê, bajarekî ew qisa berhemên wê heye her miletê wê bê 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 kar bî, bê bê maf bî, bê heq bî, bê hiqûq bî. Ji ber wê jî di dema xweseriyê de giştî bî asta herî jor jî Ev siyaseta ku dihat meşandin siyaseta demokratîk, xweseriya demokratîk di hundir Efrînê de ku gel gikanî xwe bi xwe bi rê ve bire bi fikr û felsefe û bi ramanên Rêber Apo êşt ku bi rastî hemû milan de jî ev milet xwe bi pêş xîne lê di milî aborî de jî bi rastî îdî ji ji werşayê zêdetir îdî memele bi pêş ketibîn di hundir Efrînê de. Ew qisa îstîsmar di hundir Efrînê de hatibî çêkirin bibî navendik. Ji ber em dizanin her di sîstema dewletê de her bajarvaniyê pêş dixînin, bajarên xwe dikin navend û her gunda û navçeyên derdorê wê jî her ku lawaz dixînin, bê îrade dêlin, bê maf dêlin, bê siyaset dêlin û heyanî em kanin bêjin jî bê aborî jî dêlin. Lê aboriya di hundir Efrînê de ku pêş ketî jî bi rastî jî têra Efrînê û zêdetir jî dikir. Îdî dewlet derbas kiribîn. Bibî ciyekî Maberekî ji her kesî re bêbî ciyekî ji bo aborî ew qisa pêşketin çê bi rastî êdî feqîrtî di hundir Efrînê de nemabû. Ew îştîrakiyeta ku Sovyetê ku dixwest ku pêk bibîne îştîrakiyeta wî bibî alemî jî lê nikanîn bi ser xistana girêdayî re esmaliyetê wî bi rastî jî di hundir Efrînê de mekanî bî ku wê aboriya ku bi pêş xista û hêdî hêdî jî ew di milê pêşxistina fikr û fikra wê miletî, zanista wê miletî jî bi şêweyê îdî vekirî bî. Wek dibêjin fikra azad. Dema ku fikra civakekî azad bê, dema ku ew civak xwe bi xwe bi rêve bibe, ew civak bervî civakek bûnekî siyasî, exlaqî here, bi rastî her tiştî wê jî çareser dibe. Ew jî ketin wê ferqê. Ew xwestin ku wê binpêk bikin, xwestin wê ku lawaz bêxînin, xwestin ku wê miletî carekî din Bêçare bêlin, bêîrade bêlin, bêcih û war bêlin, ji bo ku siyasetê gihartina demografîk jî ji xwe dixwazin ku pêk bînin û him jî encama lihevkirina wan welatan yan din jî her kesekî jî projeyekî wan li ser vê axê heye. Ew projeya ku hetanî behrê ku derbas dibe û diçe berkin projeya Rojhilata Navînî kîno zatir deriyê behrê jî di hundir Efrînê re di Idlibê re derbas dibe derê. Ji ber wê em dibin yanê. Ew naxwazin îstîqrarîk çêbibe. Ew dibên hemû çeteyên ku heyê bi wan karê xwe kirin. Bi wan em jî dan kuştin, bi me jî ew dan kuştin. Her ku bi kar hûnîn li hember hev de, di milekî din de jî her kes dixwaze ku proje xwe bîne û kesê ku xwedî proje jî ku heye jî, kesekî xwedî hêz jî heye naxwazin ku bi ser masa, di ser tawlên mufawedata ku kesekî wisa bi hêz jî ku bimîne, dixwazin her kesî wek hev bikin, lawaz bêxînin, zeîf bêxînin. Ev miletê ku xwe bi fikr û ramanên Rêber Apo jî ku Ku xwe bi pêş xistine, xwestin ku ber vê wan bidin koçberiyê tenê bi nan û av ku bifikirin, bi ciyekî bifikirin çawa ku tê de bi cih bibin, li ser wê esasê bî. Siyasetekî dijmin e, siyasetekî tarî ye tê meşandin. Yanî mirov çawa ku şîrove bike, şîrove wê pir berfere ye jî. Êriş bi xwe li ser yekîtiyê gelayê mirov kanê bêje, li ser proja demokratîk e û him jî hem dixwazin ku di milî ciya stratejîk de jî girîngiyekî wê jî heye. Dixwazin ku destwerdan bikin, di milî dîrokî de jî dixwazin ku hemû asarên ku heyî ku binpêk bikin, tune bikin. Yanî mirov çi qasa ku binirxîne jî belkim têrê jî nake. Ev hedef û armancê dijmin ciyekî ew qasa biçûk e, ew qasa girîngiyê wê jî heye. Kilîta çareseriyê ji bo Sûriyê bi giştiyê jî êdî demê niha de heger ku mirov wê şîrove bike, mirov kane wisa bêje. Belê heval Muşîre we da xuyakirin di vê êrîşê de pêlanekî yê hêzên navnetewî bû. Dixwazim bipirsim taybet Rûsya roleke çawa di vê pêlanê de lîst? Belê zater Rûsya ti carî nebûye dost. Diyar e di mihabetê de dijmanetiya kirî, xiyaneta bi heqê Kurda kirî. Her jî bi wê rengî ye. Berkên pir cîhetên ku dema tu bi wan re rû dinê di dinya bi tevahî dijmin e zatir. Dijminê gelê Kurd e, siyaseta qirkirinê her ku heqê gelê Kurd dixwazin ku pêk bînin, dixwazin tevgera azadiyê bin pêk bikin, hebîna me dixwazin ku tune bikin. Lê di di heman demê de bi taybet pir cîhetin tu bi wan re hevdîtinekê çêbikê, tu lihevkirinekê bikê, belkî hinekî demekî lihevkirin ew bimîne. Lê ema de dewleta Rûs îşev gotinek heger bi te re kir, xwest ku lihevkirinekî bike yan siyasetkî bike, roja din ew guhartin di gotin û di her tiştê wan û di stratejiyê wan de tê guhartin. Ji ber ku vê stratejî kine ew bi xwe esil de. Heta lihevkirina Esîtana û Sûtşî jî ku hatî pêşxistin, ew bi xwe tektîkî ye, ne stratejîk e. Yanê ew çawa ku ev miletekî wek miletê Kurd ku naxwaze hebîna wan jî di sahê de hebe, Yanî mirov nas dike ku hîn zêdetir. Ji ber wê jî wan dixwest ku destwerdanekî ji ser milefa Sûrî bi giştî jî bikin. Di milekî din de dixwest ku berkim pir tenazulatin ku dewleta Tirkiyê jê re kirî dixetin di qenewatên di hundir behrê de berkim şerê ku niha di Xeza û di hundir Til Ebîbê de jî di navbera Xeza û Îsraîl de jî bi pêş dikeve yan Hemas û Îsraîl de ku bi pêş dikeve ew jî eynî ji bo qenewatin nuh ya avê vebin. Di wê demê de jî. Tenazulatin pir mezin kirin dewleta Tirkiyê ji bo Rûsa. Qenewatên behrê dibin, cihên din dibin pir qezenc kir. Îtîfaqiyatên mesalih jî hebîn. Di milekî din de jî dixwest ku destwerdanekî jî li ser melefa Sûrî bi giştî jî bike. Di dema ku dewleta Sûriyê xwe di nav kirêziyekî de ku jiyan dikir, heger ku tu bidê ber hev de dema ku rewşa Sûriyê destpêka şoreşê de û di dema niha de. Berkim em dibin bajarê wê bi giştî wêran bûne jî, miletê wê koçber bûye, ew qelawestiyê ku jiyan dikin. Lê di heman demê de jî em ji bîr nekin di wê demê de fetisî bî dewleta Sûriyeyê heman hêdî hêdî ber vî têkçûnê jî diçû, dorpêç jî bibû. Çeteyên xwe li her derê ev fesaîlên ku heyî di Sûriyê bi giştî de jî bela bûbîn. Berkim em dizanin Heleb wê demê tenezul kir muqabilî Babê bû. Berkim em bi rastî jî bi rêzdarî Em em nêzî malbeta şehîd şervan dibin. Berî vê çend roja ew ê ku şehîd ketiye. Em dibin şehîd namrin jî. Bi rastî ked û êmekekî wî pir mezin hebî di hundir Helebê de jî di wê demê de. Heta Ehya Şerqiyê jî wê demê rizgar kirin. Serkeftina di hundir wir de çêbûye jî ew keda ku di hundir Şêx Meqsûtê de di kela berxwedanê de ku hatî kirin bi pêşengtiya heval şervan bû. Bi rastî jî milîtanê Rêber Apo bû, bi rastî jî xwedî li nirxê xwe, li gelê xwe bi derket. Dema rizgarkirina Efrînê me wê demê dît ku ku dixwastin ku xiyanetiyê li me bikin. Ehya el-Şerqî bi giştî berkim em dizanin ku bi dest me de bû. Lê ku di pişa me de Rûs dixwastin ku biçin û ji dest me wê jî bigirin. Bi kedikî berkim di wê demê de jî pir derfet nîn bûn ku bi bazê, bi meşê. Ku em bazîn û heyanî ji Şêx Mexsûtê bi kedekî pir mezin ew him şer jî hebû berî wê, pir kedekî mezin jî dabûn, pir ostengî bû, derfetin kêm bûn di Helebê de. Berkim di çelê ji vistanê de em çûn bila bi sobe tune bûn, erebe tune bûn. Bi meşê, bi bazê ku me got berî ku rûs digihîninê em herin, pêlan ku dikin em pişê bigirin, ji ber peymanik heye, îtîfaqatin hene, ji bo ku carekî din rejîm Helebê bistînê, Muqabîlî wê Ehya Şerqiyê jî ya me be, ked û êmekê zarokên vê gelî bî û di wê demê de ku heyanî Ehya Şerqiyê bi giştî me girt, me konî herevanê xwe bi ci bikirin, ciyekî dijbûyî parastina wê bikin, li pişiya Rûsa bigirin. Di wê demê de Rûsa siyaset û sîstema muqayedata çêdikir. Berke me got jî Heleb ji bûyî muqabîlî Idlibê bû, ew Babê bû. Em bêjin Cerablus muqabil bajarin din bû. Em bêjin Ğûta muqabilî Efrîn bû. Ew jî hebû. Muqayedat her ku çêkirin derdorî Hikûmeta Şamê xwest ku hinkî alanê fere bike, xwest ku nefes bistîne, carekî din hêza wê vegerinê ser piya. Ji ber dewleta Rûsî cara ti carî ne girîng e. Ev gel rewşa wê çi be, pêşeroja wê çi be, li ser çi esasê yê nêzîk bibe jê re ne girîng e. Tenê dixwaze ku ninga xwe di hundir Rojhilata Navîn de bêle, ew jî tenê di Sûriyê de ye ji ber ku di ti dera cihê wê nemayiye. Ew qisa ew jî rastî êş û êşkenciyê hatiye, lawaztî jiyan kiriye. Ji ber sîstemekî wan ya mafyatî pêş ketibû, îştîrakiyeta wan jî hilweşî. Ji ber wê jî, yanê mirov têkeve tefasîla wê berfere ye. Ji ber wê jî di wê demê de ew sîstema muqayedata meşand, ew ji bo wî berjewendiya xwe, ji bo wî karê xwe, ji bo wî jî ne girîng e çi dibe bila wê. Zatir me dî jî bersîfên piştî dagirkirina Efrînê ku ji bo wî dewleta Rûsya jî ku hatî, belkim heya vê kêliyê jî şera Ukraynayê ku pêşketî şerekî îstînzafil quwa bû ya Enerjiya hundir Rûsya de ku çawa ku lawaz bêxînin, zeîf bêxînin li hember ku tiştê ku kirî. Ji ber wê jî di hundir Efrînê de wan jî xwest ku îşte vê heremê tenazul bike ji dewleta Tirkî re. Muqabilî tenazulatin pir mezin di miletî di milî dewleta Tirkiyê de jî him û di milîkî din de jî ji bo ku carekî din hêza rejîma yan jî dewleta Sûrî li ser piya jî bêlê û milefa Sûrî jî ji bo ku bi dest xwe bide bînê. Heya vê kêliyê jî encama Asîtana û Soçî em dibînin. Ev şera ku li Dêrizorê ku pêş ketiye ew encama civîna wan î Tehranê bû. Encama civîna dew nehe ya Asîtana em dibînin ev êrişên ku bi ser herêmê de tên. Her dixwaze ku xweseriyê ku heyî ne tenê Efrîn jî li her derê jî dixwaze ku ev sîstema heyî ev proja heyî vê miletî bin zextikê kin Ji bo her tenezulata ji rejîma Esed re ciyê ku ew qisa bedel me dayî, ciyê ku vê mileta muaradakî demokratîk e li hember sîstema faşîzma ya ku heyî ya Şamê, ew dixwazin ku em carekî din va destkeftina ew qisa bedel jî me da, ew qisa astengî jî pir rehet carekî din em teslîm bikin û ser hişmendiya xwe yî kevn jî carekî din me bi rê ve bibin. Heval Muşîra we da xuyakirin yanî şerê ku di wê demê de hatî çêkirin şerekî ewqasî mezin bû taybetî jî pêlanên ku hatine meşandin yanî ev şer bi teknîkên ewqas giran di ser herêmê de hat taybetî hûn wek rêveberiya herêmê di wê demê de nîzîkatiyekî çawa di vê rewşê de hat çêkirin? Belkim demek dema ku ew êriş dest pê bû milet Berê miletkî bi rêxistin kiribî, rêveberiyekî bi tenê têrê nake, qerarên tenê di jor de bimînin têrê nake. Ji ber ku milet xwe dema em dibin xweseriyê xwe bi xwe bi rêve birin, milet xwe bi xwe fêr bibî ku bi rêve bibe. Li her derê milet bi rêxistin bîbî, milet êdî dest bi kar û xebatê xwe kir, dest bi çalakiya kir. Belkim ên eskerî di qadên şer de her ku ber xwe didan. Dayîk hazirtiyê xwarinên wan dikirin. Daxuyanî dihatin dayîn, çalakî dihatin lidarxistin. Ji bo ku her milet bi moral bê, ji bo ku ew tirs û metirsîna di hundir dilê wan de jî ku rabê, bi rastî jî bi manewiyatekî pir bilind, bi baweriyekî pir mezin ev milet nêzîk bû. Dema em dibin berxwedana di hundir Efrînê de, ew felsefa Rêber Apo esilde bi xwe ber xwe da, belkî mirov pir yê ku nas neke pir mane nedî. Ema însanê ku nas bike wê şera heger ku dîba se û însanê ku nas bike jî se ê maneyekî pir mezin jî bidiyê û bi rastî jî manedayînekî wê pir mezin heye. Baweriyê pir mezin bi vê rêxistinê. Di wê demê de belkim şûn ku bervê xwe bidin koçberiyê her kesî ku xwestin ku werin tevlî mertala zindî bi ji ber ku wek mertala zindî li her derê em derdiketin bi şev û roj li navçeya li gundan Li cem malbatan ziyaret jî me dikirin wek meclis mal bi mal em diketin li hemû navçeyan li ser xetê sînor belkim carna bi meşê jî ku em derdiketin ji gunda li bin top û tivingan. Me dixwest ku tenê em moral bidin milet. Ku bêjin îşte rêveber jî di nav me de ne. Hêzê me jî li kêlekî me ye. Em hene, em ê hebin, em ê werin parastin, em ê bi ser kevin. Bi rastî jî serkeftinin û destkeftinin pir mezin bîn di hundir Efrîn de. Mirov çi qasa ku bêjê, ew roj dema ku tê bîra mirov ew qasa însan hestiyar jî dibe. Mirov nikane tebîr jî bike tiştê ku di wê demê de jiyan kirî. Lê bi xwe di ortê de rastîk hebî, berxwedan hebî, rêxistinkirin hebî, hêzekî leşkerî hebî, manewiyat û moralekî pir mezin hebî, girêdana felsefa Rêber Apo hebî. Dema em derbas cem milet bîn, milet ji me bêtir belkî moral û manewiyat didan me. Bi rastî me moral ji milet digirt. Ji morala ku me didayê zêdetir wan jî ew qisa moral dida me. Ji ber wê jî dema ku me weke mertalê zindî jî ew biryar hat standin ku em li her derê bin. Ciyê ku sivîl heye belkî em nikaribin ku êriş jî bikin. Di wê demê de her kesî ku xwest ku payê xwe di nav wê berxwedanê de hebe berxwedana serdemê ku deng veda di dinyayê de. Hemû miletê me li ser asta Bakur û Rojhilatî Sûriyê Her kesî berve xwe da Efrînê. Şûn ku koçberî çêbe ew qisa însan ne dir Efrîn de kom bîn. Bi rastî bi hezara însan diherikîna ji ji hemû bajarên Bakur û Rojhilatî. Her kes herikiya bervê xwe da Efrînê xwest ku di nav wê berxwedanê de payê wan jî ku hebe. Belkim di wir de yekîtiya gela hat nîşandan. Di hundir Efrînê de berxwedana û şerê gelê şoreşgerî yek. Şera li hember teknîka herî mezin Teknîka mirov bi pêş ket di du û weke mertala zindî li her derê. Yekîtiya gela ku li wi derê tesbîta xwe kir, dema ku hemû pêk hatin li ser vê axê bi giştî ber vê xwe dan Efrînê û şehadeta ew ciwanê, ew xorta ku ji Tebqayê, ji Reqayê navê wî Casim bî û pir hevalên me birîndar jî bîna. Pir bedelên giran jî hatin dayîn. Belkim ji kesên ji ecnebî jî derbas bîna ew jî şehîd jî ketin di hindira Efrînê de. Bi rastî jî em sersaxiyê ji malbeta wan hemûaran dixwazin jî. Bi rêzdarî em nêzî wan dibin, em bi rêzdarî nêzî malbetên wan dibin û em bi bîr tînin. Rojên dîrokî bîn, mora xwe li dîrokê xist mileta Efrînê, bi wa berxwedaniya ku hatî kirin û biryara ku herî dawî jî ku hatî standin çi bî û çima derketina ji Efrînê, belkî me destpêka axaftina xwe de jî got, Dema ku ew destkeft û serkeftinên herî mezin va miletî bi dest xwe ve hûniya li hember teknîkên herî xurt û hûr û me got ew jî xwe seyîdê cîhanê dibînin, ew xwe cihê herî bi hêz dibînin. Ew dibêjin em navenda dinyayê ne. Dîn ku li hemberî va miletî lawaz ketin, zeîf ketin, li ser erd em ew qisa serkeftin û destkeftinan tînin, ew qisa milet ber vê xwe didê Efrînê. Neteweyê demokratîk li ser erdê pêk tê bi dil û can, Xwîna me tev hev de dibe, ne tenê ku di milî erdînkarî de dibe, ne tenê ku wek me li hevkirinekî, weke peymanekê kirî, lê bi dil û can xwîna me tev hev dibiye, rastiyek li ser erdê hat çêkirin, bi hemû hovitiya xwe êriş kirin, zatir pêlana wan ev bû, digot em ê navçeya vala bikin, em ê milet bi giştî di hundir navenda Efrînê de hîsarê kin û em ê rastî komkujiyê jî bînin. Bi rastî jî hewaldan hebû. Li ser wê esasê û eynî roja Helebce bû jî. Roja dewşeşî Azarê. Ji ber wê ew biryar hat standin ku milet ji Efrîn ku bikişê here ciyekî ewle û ew berxwedana serdemê ji qonaqa yekemîn derbasî qonaqa duyemîn bibe ji bo ku ew çalakî û heya vê kêlê jî ev pênc sal wê tije dibe heya vê kêlê jî ew berxwedan û her roj em şehîda din di qonaqa duyemîn de jî ew berxwedanî berdewam e li ser wê esasê ew biryar hat standin biryara ku kişandinê ew jî bi erîniya milet bû bi erîniya hemû gel bû ji bo ku Em lekeyekî reş di dîrokê de li va şoreşê nexînin, em leke reş li dîrokê nexînin, nebêjin ev milet rastî komkujiyekî hûnîn a û ew qasa komkujiyekî mezin jî. Belkî me dî jî ev komkujiya di hundir Mehmûdiyê de, ev komkujiya ku li pir ciya jî bi pêş xistin di wê demê de û dema ku milet ji Efrîn dikişî derdiket jî ew qasa êriş bi ser ereba de dihat, ew qasa însanan ku hatin şewitandin jî hebû. Êrişekî pir dijwar bî, pir siyasetekî qirêj di hundir Efrînê de hat meşandin. Belê heval Muşîre dixwazim di vê berxwedaniya ku hatiye meşandin de taybet jin di wê demê de rolekî çawa lîst jinên Efrînê berxwedaniya ku di wê derê de hatiye meşandin rola jin di wir de çi bû? Yanê di wê demê de zatir jin her li qadan bû. Di sêri de derket daxuyaniya xwe de. Belkim berî hemû rêxistinan jinê bangewazî kir. Jinê hevdu top kir. Hemû jinên heyî kom kirin. Xwe bi rêxistin kirin. Di sêri de me daxuyaniya xwe di belkim roja di duyê sisiyê bî. Ew daxuyanî me da me hêza xwe yê leşkerî ava kir. Got em weke mertalên zindî em ê li kêlekî zarokên xwe bin, em ê li kêlekî hêzên xwe çi hêza jin dibe çi hêza ciwan dibe. Li kêlekî wan mil bi mil dayîk yan jî jin li her derê li qadan hebî. Di milekî din de jî me got berkim ew jinên ku dixwastin jinên pîrejinên me jî digotin em rû nanin. Dixwastin ku xwarinê çêbikin. Bi rastî jinê xwe bi rêxistin kir. Heya kêliya dawî jî. Di milekî din de jî rola pêşengtî ku di qada leşkerî û eskerî de ku jinê lîst, çawa ku bi arînan ala azadiyê di Kobaniyê de rabû û deng da dinyayê bi giştî, lê di hundir Efrînê de jî bi avista xabûr ku xwe kir bombe û teqand jî di dila dijmin de, bi rastî denga jinê, denga azadiya jinê, Denga tekoşîna jinê veda li her derê jî. Di şexsa Avesta Xabûr de jî bi rastî ew qasa jinên ku em hemû şehîdên jin yên di Efrînê de em bi bîr tînin, ew qasa hevalên jin ku di hundir Efrînê de şehîd ketin, belkim Semaya Amûde, belkim em em pir nava bînin ziman jî, belkim têrê neke jî dem, ew qasa hevalên jin ku berxwedanî kirin, ku di qadê şer de berxwedan li her derê mil bi mil Di wan moziyên bi rûmet de, di qada şer de, hember şerekî ew qasa dijwar de bi rastî berxwedanî kirin. Belkim çi qasa mirov gobêje jî ne qasî ku hewid ku di wê qadê de şer kirine carna mirov dema ku gudarî wan dike pir bi dilekî bi êş, bi xemgînî mirov nêzîk dibe. Lê ew qasa jî yê ku zimanê wan negerin şehîd ketin. Lê em dengê wan in, em ê dengê rastiyê me, em ê dengê wan vedin li her derê. Jinê kanî ku mora xwe di dîrok li dîrokê xista di hundir Efrînê de jî. Yekîtiya jina jî, dema em dibin yekîtiya gela, yekîtiya jinê jî di hundir Efrînê de hat avakirin. Çalakî hatin lidarxistin. Belkim di wê demê de yek daxuyaniyê ku artêşbîna jin hat avakirin di hundir Efrînê de di wê demê de me daxuyanî da. Carekî din heştê Azarê ew jî di nav wê şerî de bû. Ew qisa jinên ku li ser asta Bakur û Rojhilatî Sûriyê li ser çar asta çar parçe Kurdistanê jina bervê xwe da Efrînê. Temsîlciya jinên Libnanî û jinên Filistînî jî kesên ku tekoşer yan jî şoreşgerên yan jî naşîtatên siyasî bervê xwe dan Efrînê wan jî temsîla miletê xwe kirin Libnanî û Filistînî. Axaftina wan jî hebî bi me re. Me axaftin jî wê demê kir. Me meşekî girsayî jî li dar xist ji bo jinê. Bi rastî çalakiyekî pir pîroz bû. Yekîtiya jina ew konfederalîzma demokratîk ku Rêber Apo dibê jin û ciwanê bi ku bi pêş xînin, bi rastî jî di wê derê de jina kanî yekîtiya xwe jî tesbît bikira. Tiştê ku di hundir Efrînê de bûye di şexsa jin de jina ku rola pêşengtî di hundir Efrînê de ku lîstiye jî bi rastî tiştin pir pîroz bûn. Tiştin pir girîng bî. Belkî ku milet koçber jî bî lê ew qisa destkeftên pir mezin jî di hundir Efrînê de me konî ku bi dest xwe bihoniya. Belê heval Muşîra dixwazim dawî de bipirsim yanî ev şeş sal in temam dike yanî hem şerê ku li ser Efrînê de hatiye girêdayî wê yanî kiryarên ku di wê derê de jî tê meşandin heya niha nêzîkatiyekî çawa ji bo Efrînê heye taybetî jî di aliyê navnetewî de çima bêdengiyek bi vê rengî heye? Belkim em dibînin jî te got jî kiryarên ku di hundir Efrînê de tê meşandin ew qisa jinên ku di dema Efrîn hat dagirkirin şûnda de ku ew dîl hatin girtin di zîndana de ne heya niha pir kesên ku deng ji wan nînê pir kesên digirtin fîdyê ji bo wan dixwestin pir xirapî dihatin kirin Belkim deh jin in vê demê dawî de zêdetir bûbû mijarê ragihandina me jî. Yek ji wan ereb e, du du ji wan hukmê îdamê ne. Piranî ji wan hukmê muebed ne. Belkim heft sal yê herî kêm sê sal hukm li ser wan hene. Însanên ku ji destpêka de girtine heya vê kêlî hukm li ser wan jî û mehkeme jî nekirine hene. Yanî ew qisa siyasetekî pir qirêj. Ev tiştê ku bi dest me de ama pir tiştên ku ne bi dest me de û em nas nakin ji ber ku kes nikane derbasî Efrînê bibe. Siyasetekî pir qirêj di hundir Efrînê de ku tê meşandin. Siyaseta guhartina demografîk, mustewtanat dixwazin ku ava bikin. Heger ku tu vegerê dîroka sedsala kevn jî her jî em tîminin ziman mustewtanatê di hundir Filistînê de, sînaryo wî hiro di hundir Efrînê de jî ku carekî din dubare dibe. Mirov nas dike ku lîşte komployê navnetewî di dor de tespîta wê dibe. Erêniya hemû dewletan e. Ne denê tenê dewleta Tirkiyê û dagirker ku wir dagir kiriye, ji xwe dewleta Tirkiyê ew dixwaze ku mîrasa Osmaniya ku dubare ku vegerînê. Ew dibêje her derê ku Osmanî tê re derbas bûne ku tê de xezewat jî kirine, ew qisa destwerdan kirine di wê demê de. Ew her derê zatir mal û milk ji xwe re dibîne. Lê ji bo hemû hêzên navnetewî jî ew siyasetekî guhartinekî demografîk çêdikin. Di vê dema niha de ev Îsraîl ku ew qisa razîkirin dide dewleta Tirkiye û bêdengiya hemû van welatan li hemberî wê li ser êrişên ku li ser herêmê me de jî tên ji bo ku dewleta Tirkiye him razîkirin bidin û him jî ji bo ku ew qisa însanên Filistînî belkim nîv milyon însanên Filistînî jî hazir kirine ku derbasî Efrîn bikin mistewtenata de û ser asta Sûriyê giştî jî însan derbasî Efrînê jî kirine. Belkim dema em dibin çareserkirina pirsgirêka di hundir Sûriyê de ew di Efrînê de girêdayî pirsgirêka giştî ye. Kilîta çareseriyê di Efrînê de ye. Lê êdî ne tenê di hundir Sûriyê de êdî dewlet derbas kiriye ne tenê herêmên di hundir bajarên di hundir Sûriyê de êdî bûye pirsgirêkekî dewletî. Ji ber ku dibe ku hemû însanên ku di hundir Efrînê de bi giştî bi damanê duweliyê ku vegerin bajarên xwe, vegerin herêmên xwe heyanî ku dikanibe vegerê ser axa xwe yê Efrînê. Lê niha dibe ku ew însanên Filistînî jî vegerin. Pirsgirêkekî cidî ye, pirsgirêkekî giştî ye. Girêdayî siyasetekî guhartinekî demografîk e. Ji ber wê jî her kes projeyê wan heye. Kesekî ku ti carî heq bide te nîne. Kesê ku deng bike ji bo te nîne tu li bendê wê biskine. Bi rastî jî belkî pir nirxandin tên kirin ku dema ku tu li bendê bê ku kesekî yan ev hêzên ku li ser vê axê ku bi pêşeroja vê miletî yan vê gelî ku bifikire kes nîne her kes bercandiya xwe pêk tîne. Me got ji bo siyaseta guhertina demografîk di milkî din de carekî din dixwazin siyaseta Hîzam el Erebî ku di hundir bajarên Sûriyê de ku pêk winîne ku di nav bajarên gunda de û gundên gundewarên Kurda de bi giştî Ereb di nav de bi cih kirine, dixwazin carekî din çanda me bihelînin, siyasetekî ji sûcê şer zêdetir her tiştê ku tê kirin û hetanî di hundir Efrînê de jî ev sûcên qirkirinê ne. Dixwazin qirkirinekê bi heqî vê gelî carekî din bidin meşandin, lê em bîne rastiyek, em bîne waqiek hir û em xwedî proje ne. Hir û hebîna vê miletî jî li ser vê axê ew misogeriya vegerê ye ji ber ku ti kes tiştekî nake heger ku tu tune bê, heger ku tu nehêz bê, heger ku rêxistina te tune bê tê carekî din jî hunda bike. Vegerin di dema îtîfaqiya Sîvêrê de di wê demê de dema lihevkirinekê çêdikin mîrasa Osmaniya di nav hev de li payê dikin. Di wê demê de dibe ji bo Kurda dibe ya Kurda bê proje ne. Ji ber wê qediya Kurda, doza Kurda tecîlî sedsalî din dibe. Lê hiro em xwedî doz ne, em xwedî qediye ne. Wê demê em ji bo xwe bikin. Hebîna me, berxwedana me li ser vê axê ayê bibe sedem û misogeriya vegera Efrînê. Belê em gihîştin dawiya xeleke xwe bi me re bû Hevseroka Meclîsa Gelan a Demokratîk a Kantona Efrîn û Şehbe Muşîra Menle Reşîd em spasiya te dikin. Sax be spas dikin. Belê guhdarvanên me bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleke xwe heyanî xelekek din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.